Di vê wêneyê de xelkên Kobanî pêş qurbaniyên sivîl ku di encama êrîşên balafirên Tirkiyê li ser bendavê jiyana xwe ji dest dane, li vê goristanê bi merasîmekê oxir dikin ku di nav wan de du hevjîn hene. Nevî xwe tala ye, 8 mehî ne. Dê û bav her du şehîd bûn. Qîzik sêwî ma. Ji Helincê ne. Ez nikam tiştek bêjim. Berpirsên Rêveberiya Sivîl a Kobanî dibêjin, ew neçar in ku deverên stratejîk mîna Bendava Tişrînê ji rûxandinê biparêzin û hebûna wan li ser bendavê wek mertalên zindî da ku şer derbasî laşê wê nebe û ziyan negihê, lê tevî wê yekê bendav tê armanckirin. Yekê jî em neçar dimînin em wekî gelê Kobanî Bakur Rojhilatên Sûriyê wekî mertalên zindî rêbazekî ku em bikaribin bala cîhanê bikişînin, bala rêxistinên mirovahî bikişînin ku em dizanin helwestê me ne ji bo ew çe grûpên çete ne, grûpên çete em dizanin ji derveyî exlaqî mirovahî ne, ti pîvanên exlaqî ti carî mertalên zindî li hember wana sûd nagire an jî encam nade. Hevserokê Kantona Firatê Ferhan Hec Îs aşkere dike ku tevî têkilî û bang li sazî û rêxistinên navdewletiyê dikin da ku binsaziyên deverê ji êrişan werin parastin lê tu helwestên cidî tune ne. Ev jî rola kê ye yanî rola saziyên navnetewî ye, rola UN e, rola UNICEF e yanî. Ku em rola xwe bilîzin yanî ev 20 roj in da ku ev saziyak ji wan saziyana were ji bo endezyarê me herin ser keblan çêkin heya niha nehatine. Careke dibê erebe tune, careke dibê makîne tune. Yanî tu pê dihisîne cediyetek di paş vê meselê de heye. Hec Îsa diyar dike ku eger civaka navdewletî destwerdanê bike û ev êrîş û şer were rawestandin û jiyana sivîlan bê parastin. Li vir em bi navê Rêveberiya Xweser di heman wextê de bi navê Kantona Kobanî, bi navê xelkê Kobanî banga me ji bo wan heye ku bi rengekî cidî ser vê meseleyê bisekinin ji ber ku xelkê me îhtiyaciyê wê bi jiyanê heye yanî. Tevî ku şer piştî ketina rejîma Sûrî li Şamê li hemî deverên Sûrî hatiye rawestandin, lê li rojhilatê Çemê Firatê didome û di encamê de tirs û nearamî di nava rûniştvana de çêbûye û bi dehan zarok bê dê an bê bav sêwî dimînin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.